Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê êlê berê. Destige min ekî çêvira mexsedê. Bernameyê Awazên Zêrîn hefteyek nû bernameyek nû cardî em li hemberî we ne me cardî pişta xwe da çiyayê Cûdî û li hember we temaşevanên xwe em ê hewl bidin dengbêjek bi ciwan dengbêjek bi dengxweş bikin mêvanê ekranê we. Em niha berê xwe din mêvanê xwe em dibêjin mêvanê xwe tu bi xêr hatî ser sera ser çava hatî. Gelek spas mamoste. Mazlûm newsa em nav ji bo şaş nekin. Mazlûm hinek em dikarin te nas bikin. Mamoste ez Mazlûm ji bajarê navçeya Şirnex Beytuşşebab ji Zozanê Feraşînê ez xwedê dame ez dayik bûme. Lê li Silopya ez dijînim. Wisa. Niha malbat em bî tu jiyana xwe di Silopî berdewam dikî. Belê ev nêzîkî 15 sal e ez Silopya jiyana xwe dijînim. Mamoste em dikarî hinek tu emrê xwe temenê xwe ji me re bibêjîn? Mamoste temenê min ez yê Zozanên Feraşînê me. Babê min, bapîrê min, kalê min yê wî welatî ne. Lê em em hatin dageriyan deşta, tu zanî kes nema li Zozan zemanê berê de. Em hatin lê dîsa sal wext derbas bûn, em dîsa havîna diçin ser Zozanên xwe, zivistana em tên Silopya, Silopya jiya me ye, ferq nîne, jiyana xwe em li Silopya dijînin. Belê, yanî ema çûyîn hatina we çi bê nefsa? Hatina me heye, em çend heywanê xwe dibin wê dê, wek koçeriya zemanên berê. Em xwe Zozan in. Dewam dike em Ew çand dewam dike. Li Zozanê Feraşînê koçerî heye, pas hene, bêrî heye, hemî tişt heye Zozanê Feraşînê. Peki em muqayesek bikin, em bibêjin bêhtir keyfa te ji wira tê an Silopî re tê? Bêhtir keyfa min ji Zozana re tê. Zozan gela xweş in mamoste, tiştek cuda ye Zozan. Belê çiko Zozan hinek dîtirik jiyana wê xwezayî ye. Belê mamoste. Hinek dîtirik mirov nava em bijî dema wê xwezayî de dimîne insan hinek dîtirik dixwe nase em wisa bêjin. Çiko dema em tên nêva bajara de qerebalix û jiyanek pir cuda tu bixwazî nexwazî me jî diwestîne Fîzyolojiya însan diwestîne bi her awayî de westandinek însan re ava dike. Dema mirov diçe zozana yan jî em bêjin em ji bo bernama ku dema em tên em cih digerin em bêjin em ku derê îste bername bikişînin dema em tên di nava xwezayê de bêhna me vedibe. Belê mamosta em hewayek cuda tenefus dikin. Hewayek cuda ye, însanek cuda li wê de ye, jiyanek cuda ye zozan. Belê. Mazlûm tu çend sal î? Mamosta ez 20 salî me. 20 salî. Belê. Yanî niha bernameya Awazê Zêrîn dema ku me dest pê kirî mabesta me sereke ev bû. Yanî me got dengbêjî çanda kurdî de xwedî cihek gelek qedirbilind e. Ji bona wê jî em bêjin ciwanên me yên nuha hinek dîtirek ji vê çandê piçek dûr mane. Ji bona wê me got destpêkê dema ku bernameya Awazê Zêrîn dest pê kir em ê hewl bidin Hevalên mîna te ciwan yê ku stranê dengbêjî distrên em bikî mêvanê bernama xwe yani em ê derfet piranî jî bidin wa. Dengbêjên me yên dîtir ji xwe bi qedir bilind in lê belê ev rastiyek heye. Niha ku çandek ji bo neyê jibîrkirin, çandek ji bo kî hebûna xwe berdewam bike divê her tim kevneşopiya xwe lê bide Nifşê nû. Belê mamosta. Vê mabestê dema ku em bibêjîn hinek dîtirik dengbêjî, naskirina te dengbêjiyê, eleqedariya te dengbêjiyê, tu temenekê ciwan de yî jî çawa çêbû tu dikarî ji me re hinek vebêjîn? Mamosta ez çûçikbûna xwe de malê ba li derek dîba min min stran digotin, min li her dest digotin. Ez rabûm min got ez ê dengbêjiyê bêjim wek mamosteyê me yên mezin Şakîro, wek Aram Tîgran bit, wek Mihemed Arif Cizrê. Wek wa bit min got ez dengbêjiyê berdewam bikim. Min dengbêjî got dengê min ser dengbêjiyê hat. Bi rastî dengên gelê cuda nav çand û hunera kurdî de hene. Dengê gelek cuda ne. Em dixwazin em jî Rêya we de biçin. Yanî em dengbêjî berdewam bikin. Ez û kewa gozelê me sekinîn li derê malê Ax lo reben ez im lo li ber pencerê Sebra dilê min xelk bû aşiqê mal û hal û temelê dinya dikir Wez rebenê xwedê dibûm aşiqê te şirînê deqeşimê berxê bê te wesmerê. Wez bi heyran ca tu rabe vê sibengê mal xirabo. Tu sir bike li bejna zirav li dev û lêvên şekirî. Na na wele serê cohtê ser memikê bê şirînê li bê gerden zerê. Haylo delîl haylo delîl haylo delîl haylo ê haylo delîl delîl nabe. Delîl nabe delîl nabe bê delîl nabe. Wele rabe ray li mihba dilê berxê bê rezîl nabe. Çipkim dilê rezîl ketiye dikim nakim sebr û bêçare ew nabe. Wele rabe te dilê min kiriye binanê gurzîgiyayê kode li benale. Bê bilind û agir bê keve berxê bê balê reben. Haylo delîl haylo delîl haylo delîl haylo ê haylo delîl delîl nabe. Esmer digo kuro delalo tu were ez ê sekinî me derê malê berxolo li tepeye. Alîkê singê min keçikê ji te re deşte. Yek zozane berxo yek li bilinda bê xweşa ayleye. Wele rabe tu destê min keçikê bigire. Di derizê gunda da meş meş bike lo xema axçeye. Alîkê singê min keçikê ji te re deşte. Yek zozane berxo yek li bilinda bê xweşa ayleye. Wele rabe kasekê konê xwe tê de dayne. Çadira xwe biçkîne berxo ji xwe re derbas bike dem û dewrana xwe ye. Ne berxê te ji min re digot çavê min reş û belekin. Na na wele sib heyvan çavê reş û belekê kilê sebhanê mekê lo kilmane ye. Haylo delîl haylo delîl haylo delîl haylo ê haylo delîl delîl nabe. Tu wek dijî normal stranên em bibêjin gelemperî rok rojane em guhdar dikin. Tu wa stranan jî dibêjîn? Ez wa jî dibêjim, ez dengbêjiyê jî dibêjim. Ew pir baş e. Em hêvî dikin yanî tu çiqas stranên em bibêjin yê evîniyê yê em bibêjin hezkirinê we her weke dîtirek çiqas stran werin gotin jî lê stranên dengbêjiyê bila çanda me de kêm nebe. Bila kêm nebe mamoste. Bila ciwanê me jî kî yanî dengê wî ser dengbêjiyê hebe nebe jî bila bibêje. Yanî bila çanda dengbêjiyê winda nebe zimanê me de. Çunku çanda dengbêjiyê em bibêjin tenê ne stranek e ya di tenê ne gotinek ya işte bûyerek tê vegotin. Bi nava xwe de gelek rewşên cuda cuda dahorîne. Ji bona wê jî dengbêjî em bijin ji bo çanda kurdî tiştek jêveneger e. Ango vê bi tu awayî dengbêjî wek çanda dengbêjî neyê jibîrkirin. Dema ku em bernama xwe dest pê dikin, hevalên mîna te ciwan dema em têxin mêvanê bernamê, yanî coşa me bi zêdetir dibe, keyfxweşiya me zêdetir dibe. Çunkî em bibêjin îro nifşên nû çiqas bikaribin vê çandê hez bikin, çiqas bikaribin li ser lêhorbûn çêkin, bibêjin, bistirên, yê ew xwaz jî em bêjin kevneşopiya xwe jî ji bîr nekin, yê pêşeroja xwe jî hîn xweştir, hîn baştir bikarin ava bikin. Vê mabestê em bibêjin wek dî tu niha çi karî dikî Mazlûm? Wek dî ez dibistanê dixwînim mamoste, ji bona dibistana mezin ez dixwînim. Min divêt ez ser dengê xwe, ser dengê xwe ez eğîtimek bistînim. Belê. Bila çêtir be yanî hem ji ber dengê hem ji ber çand û hunera me ez dikarim çêtir jî bêjim. Belê yanî ew jî hinek vê wa derfeta mirov bixebitîne. Yanî ji bo kî mirov karibe em bibêjin di çand û hunera xwe hîn baştir bikaribe bide nasîn hem nas bike hem bide nasîn jî hinek dîtirik em bibêjin bingehîn mirov hinek xebata pêş pêxe ew ê bi encamê baştir xwe re bîne. Em vê riyê de jî serkeftinê ji te re dixwazin. Em hêvî dikin armancê te pêk were. Mazlûm wek dî niha em bêjin dema ku em behsa dengbêjiyê bikin Nava ciwana de îro rewşa dengbêjiyê li gor te çi ye? Mamosta heta niha dengbêjî ser zimanê bab û kalên me bû. Lê va çend salê em nav de dengbêjî ciwanê me xwe din aliyê dengbêjiyê. Ev tiştekî baş e. Mesela çevra min de Silopya de gele dengbêjiya dibêjin. Hevalên min dibêjin yê ez nas bikim hene. Yê mîna te ciwan em. Yê mîna min ciwan gele hene dengbêjiyê dibêjin. Divê ser ewa jî divê dengê xwe ser dengbêjiyê berdewam bikin. Lê ev tiştek gelek baş e mesela min jî rastî min çav li wa kir min fekir mesela ew dengbêjiyê dibêjin min got çand û hunera me ye ez jî dikarim dengbêjiyê bêjim û min dest pê kir mamoste ez jî êdî dengbêjiyê Niha em bibêjin ciwanên me dema ku mesele dibe dengbêjî hinek bi şerm dikin naxwazin zêde bêjin bi nava xwe de têlin ji bona wê jî ciwanê mîna te pêşengiyê ji vê karî re bike Ew tiştek gelek baş derkeve holê. Gelek tiştek baş e. Mesela mamoste min çav li heval hevalên xwe kir min dengbêjî got. Ewa negotiba belkî min jî dengbêjî negotiba. Min çav lê kir min jî dengbêjî got. Min ewa gelek xweş digot. Mesela dengê we gelek ser dengbêjiyê xweş e. Ê çand û hunera me ye jî. Min jî divê mesela gelek hevalên me çav li min bikin ew jî dengbêjiyê bêjin berdewam bikin. Tiştek herî cuda ye. Dengbêjî mezin em bibêjin dema ku kesên temenê we mezin dema ku em ji we dipirsin bi piranî ew jî li bandorbûyîna dengbêjê mezin dike. Çawa bandor ser we kiriye, çawa we jî dengbêjî dest pê kiriye her weke dîtirik. Ev em bibêjin bi te re çawa dest pê kir? Yanî bi te kîjan dengbêj guhdar kir, çawa bandor ser te kir? Pêşî mamoste Te dît stranê dengbêjî heger em zarok gelek me guhê xwe neda stranên dengbêjî. Ji paşê em mezin bû me fekir stranên me yên dengbêjiyê kultura me dibêjin hunermend Şakiro dengbêjek gelek mezin e. Yanî Şakiro kultura kultura dinyayê de belkî kesê Êkî wey Şakîro nebijî. Mamoste Şakîro heye mesela, Hemê Hacî heye, Hozan Aydin heye. Dengê we gelek ser dengbêjiyê tê. Piranî hêla Serhedê bandor ser te kiriye. Ya ser Serhedê belê mamoste. Were lê lê sitê marûmê wezê li xanolê ketim bi dar û bînê. Min ê bala xwe diday li beriya mîna şevekê Faîq Efendî siware wêran e. Li wê kela melazgirê bê bavê nefesa sirtiyan bê o dilezîne. Hele mala xwe bidê bê bavê nefesa sirtiya bê o dilezîne. Xwe zi wexta lolo bavê Mihemed siwarê Adem dewa şingê birine dewarê va teba biyanî kekê Newzet fenanî kurê belekiyanî bircî bi rojê keyfa dilê xwe ra axa û kêriyê meha berde zeviyê bigudîne wala şer e şer e şer giran e. Qanûna bêbabê Romyan e tifenga serê cendirman e. Wezê çipkim ji bextê mîrê malê re ne havîne ne buhar e serê çilan e. Hey lo mîro tu rabe zivistan e. Were hoy oy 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 oy. Were lê lê sitê marûmê wezê li xanolê ketim bûyê piştê. Min ê bala xwe de daye Evdilbaqî di sê denga kire gazî got Zahiro law. Tu bikeve malê porsorê ji babê xwe re bîne li xanolê şere dengê tifeka li me xweş tê. Xwe zi wexta lolo bavê Mihemed siwarê Adem de başî min e dewarê va te babî yanî kekê Newzet Fenanî kurê Belekyanî bircî Bi rojê keyfa dilê xwe re axa û kêriyê meha berde zeviyê bigudîne. Wala şer e, şer e, şer giran e. Qanûna bêbabê Romyan e, tifenga serê cendirman e. Wezê çivkim ji bextê mîrê malê re ne havîn e, ne buhar e, serê çilan e. Hey lo mîro tu rame zivistan e. Kewêlon êlon êlon Xanê lê û canê lê lê kewêlon Kewêlon êlon êlon Te ez kuştim xwîna min kanê Kewêlon êlon êlon Xanê lê û canê lê û lê kewêlon Kewêlon êlon êlon Lê dest kuştim xwîna min kanê Kewêlon êl nizaran Xanê lê û canê lê û lê kewêlon Kewêlon êl nizaran Lê dest kuştim xwîna min kanê Firdan çûyîne ser daran. Xanê lê û canê lê û lê kewêlon. Lê firdan çûyîne ser daran. Lê te ez kuştim xwîna min kanê. Pekî niha em bibêjin tu hê jî stranên dengbêja tu guhdar dikî yanî guhdarkirina te dewam dikî? Ez guhdar dikim û çiqas dengbêjiyê me hebin min dibe ez hemûçka bizanim ka kî kî dengbêjiya dibêje min dibe ez helbestên wan bizanim û her roj ez guhê xwe didim dengbêjiya min divê dengê min jî li ser dengbêjiyê dewam bike. Wekî dît tu amûrek lê dî enstrûman em bibêjin. Mamosta amûre te dît kultura me de erbane heye erbane ez lê didim. Tu bi erbanê re jî dibêjî? Ez bi erbanê re jî dibêjim. Wey dî jî gîtar heye. Gîtarê jî ez nû ku min dest pê kiriye. Min divêt ez wê jî bizanim. Tu bi hîn bibî. Belê mamoste. Niha demê dawî mesela gelek dema ku em bêjin em temaşe dikin ciwanê me ku derdikevin hinek dîtirek em bêjin bi amûra işte bi tembûrê yan jî bi gîtara stranên dengbêjî distirên. Tu vê çawa dibînî tiştek baş e ne baş e? Tiştek herî cuda ye mamoste. Min gelek divê ez tembûrê lê bidim û dengbêjiya bêjim. Min dest pê kir tembûrê pêşê de piçkê zehmet bû. Ji min re gelek zehmet hat. Min min hêla min got heta zemanek dî ez gelek li ser bisekinim û hedefa min de jî heye ez piştî gîtarê ez tembûrê bizanim û ez lê bidim û ber re jî dengbêjiya bêjim. Yanî tu dibêjî ez dixwazim jiyana xwe bi temamî aliyê hunerî pêş bixin. Belê mamosta. Em serkeftinê dixwazin hêvî dikin ev armancê te pêk werin. Hinek bi hevdan, hinek jî bi ket ev îş pêk tên. Heger ku ew hevdan û ket hêz mirov xwe re ava bike, ez bawer im karê ku mirov nekaribe pêk bîne nînin. Ji bona vê jî hinek dîtirek ew artiq kar û bar, xwestek, helwest mîne ser milê te, hinek ser daxwazên te, heger ew daxwazê te xurt be, Tê wa bi awayek baştir jî bikarî. Barek giran e mamoste, karê min de ev e. Ne wisa. Wekî dî Mazlûm tu dervî niha amadekariya dibistanê te ku ez dikim wekî dî di karek cuda tu dikî heye li nava malê de û her weke dîtirek? Na mamoste karek cuda nîne. Jiyana min hemû li ser muzîkê ye û li ser dengbêjiyê ye û dibistana xwe jî ya dixwînim wekî dî îş e. Nîne, xebatek nîne. Malbatê de kesên ku em bêjî dengbêjî distirên hene? Mamosta malbatê de mamê bavê min dengê wî gelek xweş bû. Heta bapîrê min jî her roj çû guhê xwe da gê di goş min re strangê bêje ev bayê min ji min re gotin. Wey dî jî daweta de, berbûkiya de Jin mama me, diya me heme mesela dengê wan xweş in, dengbêjiya dibêjin. Çin xêliya, bûka tînin. Dengbêjiya dibêjin. Herhalde dengê min jî ji wan tê digehe me. Ema ew kevneşopiye gelek balkêş e. Em bêjin îro gelek ku çandê cuda dema tu şîrove dikîn, li çanda kurdî de hinek dî ev derdikeve. Ku dema diçin bûkê tênin, dema ku zava amadekariya xwe dike, cil û bergê xwe li xwe dike, stranên her bûyerekê de Stranên cuda cuda tê vegotin. Wek mesela em bêjin berî niha jî bernameyê ku beriya te me pêş xistîn ewa bername de jî gelemperî mesela dengbêjên ku tevlî dibî digotin. Mesela çûyîna zozana de stran tên gotin, hatina zozana de tên gotin. Her weke dê tirk yanî min gotiye kevneşopiya ku çanda kurdî de tiştek pir dewlemend e. Yanî her bûyerek bi nava xwe de hinek teşeyên cuda stran kilamê wê cuda tên vegotin. Hinek dîtir ev malbatê de bandor ser te jî kiriye tişta ku em. Belê mamoste min dîtiye li Zozan min dîtiye li vir Silopya min dîtiye li Şirnex min dîtiye yanî dengbêjî gelek tê gotin. Ji wa gehiştiye min, min jî dest dengbêjiyê bêjim û ez bêjim jî ez berdewam jî dikim û ez nahêlim jî, çand û hunera min e. Ereba min ê lê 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 yeman çavreşa min ê lê yeman birî qeytana min ê lê yeman dêra bekarî xezala min ê yeman Cana canê li ber vî canî te wez kirim şalekî şalê zemana kulîlkê dore moyê şanî çit min bive neman. Kerbabê dilê te wez kirim kalekî 70-80 salî taximê didan nas û hisê didan bû didan kî devê min da neman. Cana canê li ber vî canî te wez kirim baba dewrêşkê şixulê zozanê bîngolê şerefdînê. Sala tatim te ez gêrandim sûka Diyarbekir çiqas çeqal û betalên dora mêrga Ehmedê hebûn te wez kêşayê gêrandim keçê firotim bi misqal û bi derheman. Ereba min hay lê wî dê rabe bê baba min ê lê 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 yeman. Wela gelê heval û hogira hûn ê bala xwe didin ez rojekê ji xwe re hêdî hêdî sûk û çarşiya Mêrga Ehmedê dimeşiyam. Min dî delala ber dilê min û lawikê xelkê ji wê de hatî çawa taximê sing û bera dihejiyan. Min ê borî poşman berê xwe dabû pêşikê. Destê xwe avête gur mistikê mila hinarê wî ya kerba bêj min dirêjtir bû ser 24 tiliyan. Min ê borî poşman berê xwe dabû sanayiyê û dikanê Mehmûd Ûva mobîlçiyan. Min ê berê xwe dabû dikanên Sabriyê Ewêd min got Sabriyo yo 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 ê Wey Sabriyo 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 Kuro Sabriyo ez ê piştî biqûm rû aşiq û sevdalî bûme lê ez feqîr im parê min tunîne. Tu wê çêke bo min cotekî Qafqasa ser 24 tiliya. Sabriyê Ewêd mirovekî zana bû xwendeva bû ji derdê dila fêm dikir. Erê kuro go lawikê Ertoşî ma serê çend û çend salan e hevaliya min ji te ji bona çi ya? Wê gavê çêgir bo min cotekî Qafqasa ser 24 tiliya. Min ê borî poşman berê xwe dabû sanayiyê berê xwe da me çarşiyê. Delala berdilê min mîna hêkelkê cihê xwe neftiviya. Min ê destê xwe avête gurmistikê mila hinarê wî ya. Bejna vê bêbabê ser min da tewiya bawer bikin hindî sing û ber û bedenê wê hişk bû tevşiyê destê necare nedişkiya. Nana wele rûkê wê hindî şirîn bû mîna hingivî nê sêrtê bi ser dev û lêvê milawikê xelkê diheliyay. Wela gelê heval û hogira bi ser misaxe jorî xweş qember e bi ser misaxe jêrî xweş qember e. Taximê devê wê qeleme devê min qeleme ez ê hêdî hêdî rûnim camiyê ji xwe re bixwînim Allahu Ekber ey. Ereba min haylê wî dê rabe bê baba min ê lê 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 yaman. Hay way. Mazlum pirsekî dî ku ez ji te bikim. Belê mamoste kerem ke. Niha em bibêjin li vê derê aliyê xebatên hunerî hûn çawa li pêş têxin yan jî ew heval ku hûn li hev cû cidivin va xebatan pêş têxin heye an tune? Mamoste dera em lê civin em ji hevdû re alîkar bibin ew der Silopya gelek kêm e. Yanî ne Silopya li Cizîrê jî eynî we ye Cizîr jî ya me Şirnex jî gelek kêm e. Lê ama em dixwazin jî em êk dû re kom bibin em alîkariyê ji êk dû re bikin em ji xwe re strana bêjin. Derek welê em rojgê dibêjin mesela em bêjin rojgê werin em tên mesela derekî wey vê dê navê vê dê jî fêrga ye. Derek gelek xweş e herî cuda. Em tên hem ji xwe re seyranê dikin hem ji êk dû re alîkar dibin hem strana dibêjin hem dengbêjiya dibêjin. Yanî dîsa alanên hoke mesela ji me re gelek xweş in. Tiştek balam kişand mesela em bêjin berê ku me dest bername bike jî yek du heval dî jî li vira bûn. Mesela em bêjin dema ku stran digotin em bêjin aliyê stranê de gotin her weke dîtirek hinek we bi hev re danûstandin dikir. İşte ev gotina wê derê vê stranê li vê derê ev tê gotin li vê derê vî awayî ye. Mesela belkî hevalê me gotinê strana baş nezane em jî re dibêjin gelek sıkıntı derkeve em yaz dikî mesela em dinivîsî em söza hemûşka dinivîsî paşê em fetkînê em dizanê. Peki dema ku tu em bêjin kilamê dengbêjiyê dibêjîn peyvê peyva de cana tu zorî dikişînî? Belê mamoste gelek zehmet e. Mesela gotinên hunermend dibêjin em bihîzin û em parve bikî em bibêjî gelek zehmet e. Gelek cara em tê de serkinî jî em mînîn em êk dû re dibêjî ew dibêjin na ev e em dibêjin na ev e. Sonra em dergê serkinî. Yani ez ji bo çi me pirs kir çi got carna dema ku em stranê dengbêjiyê guhdar dikin ez dehan cara paş te tênim ez dibêjim ev gotin tam çi dixwaze bêjê. Belê mamoste em jî Ew rewş wî alewî em gelek cara guhdar dikin em gelek cara paş ve tînin em bêjin hevalên xwe mesela em pisyar dikin em bêjin ka vê de çi gotiye ya ez guhê xwe bidimê ya di du dî guhê xwe bidinê em wey êk dû bî em bêjin wela rast e demek ev sözê Yani li vê mijarê de hûn dibêjin danûstandinek ya me û nava hevala de heye ne wisa derbarê ve xebatî de. Gelek heye. Ne tişta gelek baş e. Yani hinek tişta de çiku cana hinek tişt hene dema mirov guhdar dike mirov dibêje qe ev e rastiya wê lê dema ku hinek hevalê daha wê hêlê de xwedî tercübe guhdar dikin dibêje ne rastiya vî awa ye. Ama heta em rastiya wê dibînin gelek zehmet e ew tişt. Ama ew jî lêgerînek e zanî. Ew jî lêgerîn e ew jî dîsa em mesela em kelîmeyên xwe yên kurdî em dizanin em wê jî dizanin ew dibêje vê dê vê dibêje yê dî dibêje vê dê de vê dibêje em hemû jî derdixî em dizanî ka li kî dê çi dibêje. Çek cudabûyîna herêma jî heye. Mesela bibêjin kilamên aliyê Serhedê û yê aliyê Botanê. Dema tu danî li ber hev hinek dîtirek peyvên wan carna cuda ne. Manî me em bêjin hinek peyvên ku li wî alî tên xebitandin li vê derê mehneyek cudatir tê xebitandin. Belê mamosta. Ji bona wê carna hinek mirov nêv de dimînê asê. Özellikle herêma Botan û herêma Serhedê peyvên wan gelek cuda ne. Tişta ku em mesela milê Serhedê em bêjin milê Botan tiştek gelek cuda ye. Gelek cara jî em ê de dikevine çelîşkiyê em dibêjin ev e dibê ew dibêjin no ev e. Lê dîsa em li êk du tên em dîsa stranên xwe em dikarî ji xwe re bêjin. Peki Mazlum, te got destpêkê em bêjin piranî li hêla Serhedê ser min bandor kiriye, işte te wek dengbêjê navdar Şakîro te ji me re vegot, te got bandor ser min kiriye, kilam wî jî ez hinek distirêm. Em bibêjin demek dirêj e jî tu li Botanê dijîn. Belê mamosta. Li dengbêjiya Botanê em bibêjin hinek stranê ku tu distirê heye? Belê mamosta hene stranên dengbêjiya herêma Serhedê kilama Hozan Kazo heye Xanolya ez dibêjim. Stran ya aliyê Amedê stranek heye Ereba min ew jî gelek xweş e. Ya Hozan Aydin jî heye Kewa Gozel ew jî kilamê gelê cuda ye. Ez va dibêjim. Yê Botanê? Yê Botanê nîne. Yani em Niha de bi salan e tu Botanê dijîn lê ema piranî tu ew qa mayî bin bandora Serhedê. Ez gelem ame bin bandora welatê Vê tu ji Botanê biçek dûr mayî tu dijî hinek biçek ji min re cuda tê. Ev ji malbatê jî. Ji malbatê jî bandor dike. Pirsgirêk nînin yanî mesele ew e ku em bibêjin Strandin an jî gotina vê çandê ye, bilêvkirina vê çandê ye. Ha Serhat, ha Botan, ha Amed ferq tunî ne. Yanî me em bikaribin bêjin. Yanî gor hêz, quwet em fêm bikin, em bikaribin bêjin, em bikarin bidin hezkirin. Ya girîng ev e. Ji bo navê mabestê em ji bo tevlîbûna te bernameyê gelek spas dikin. Ez spas dikim. Dengê te bila her tim li dinê be. Gelek sax bî spas. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê Mazlûmê Ciwan ê xist mêvanê ekranên we. Me destpêkê jî got em li ber Cûdî bine mêvanê ekranê we. Em ê hewl bidin bernameyek dîtirik car dî dengbêjên me û dengên xweş bikin mêvanên me bimînin di xweşiyê de. Yar wezo ne xweş im min bavêjin zozanan. Yar wezo ne xweş im min bavêjin zozanan Yar bavêjin li ser min qedê dorganan Yar bavêjin li ser min qedê dorganan Yar derdê hewiyê êşa didanan Yar derdê hewiyê êşa didanan Yar wezo nexweş im min bavêjin odêyo. Yar wezo nexweş im min bavêjin odêyo. Yar bavêjin li ser min qedê di cilêyo. Yar bavêjin li ser min qedê di cilêyo. Yar derdê hewiyê êşa tilêyo. Yar derdê hewiyê êşa tilêyo. Wezê çûme pêşiya wanê çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê çûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê êlê berê. Destige min e gî çêbiradim mexsedê.